Erê hikûmeta Amerîka çi dike ji bo parastina kêmaniyên olî li Iraqê û li Sûriya û rawestandina pêla wan ya penaberiyê ji encamê rastiya ku ew pitir ji her pêkhatekî dî dibin armanca hêrîşên Îslamiyên radîkal. Kurd Connection qesta Wezareta Derve ya Amerîkî kir ji bo hevpeyvînê digel şîretvanê taybetê pirsên kêmaniyên olî li Rojhilata Navîn Nak Times. Pitir ji her pêkhatekê dî kêmaniyên olî li Rojhilata Navîn bi lez in rû bikin penaberiyê li Ewropa ji ber ku ew pitir armanca karên milîtanên radîkalên Îslamî ne. Em ji şîretvanê taybetê Wezareta Derve ya Amerîkî pirsîn ka çi tê kirin ji bo ragirtina vê pêla penaberiyê? My first goal is to help create or recreate the conditions. Armanca me ya yekem ew e rewşekê biafirînin yan jî ya berê vejînin da ku kêmaniyên olî bi silametî li cihê xwe bimînin. Em hewl didin ew şert û mercên jiyanê hebin ta ku civakên Êzidî, Kiristiyan, Şebek û Mendayî hest bikin ku wan pêşeroj li. Bi texmîna Netewên Yekgirtî ji sala 2014 were nêzîkî 14 milyon kes ji warên xwe reviyane. 6 milyon ji şerên Iraq û Sûriya. Li sala 2015 bi tenê pitir ji milyonekê rû kirine welatên Ewropî. Gelo ji bo afirandina wan şert û mercên jiyanê ku ev karbidestê Wezareta Derve ya Amerîkî dixwaze pêk bîne, çi bername hene ji bo haydarkirina tev layenan li ser pêtiviya hebûn û mana van kêmaniyan? Very much coordinated with the United Nations. Ew bêhtir bi hevkariya li gel Neteweyên Yekgirtî ye. Berî mehekê me serdana kampê li Lubnan kir. Da em rewşa wan kêmaniyên Iraq û Sûriyê bibînin bi beşdarbûna dîplomatên Amerîkî û nûnerên rêxistinên navnetewî ji bo naskirina zehmetî û astengiyên li pêş wan. Postê şîretvanê taybetê pirsên kêmaniyên olî li Wezareta Derve ya Amerîkî hate destnîşankirin li goreyî daxwazeka Kongresê Amerîkî û Serok Barack Obama ew pesend kir li roja ku wî ferman day hêrîşên firokan li dijî DAIŞ dest pê bike li çardey meha heşt 2014 ji bo rizgarkirina Êzdiyên di ser Çiyayê Şingalê asê mayîn. Berî mehekê wî seredana kempê penaberan li Lubnanê kir û li bere seredana Herêma Kurdistana Iraqê bike ji bo bigerxistina cêbicêkirina rêbazên pêtivî ji bo mana van pêkhatên giringên herêmê. It's really troubling, the, especially in Iraq. Bi rastî destûdarek aloz heye, bi taybetî li Iraqê. Civaka Kiristiyan gelek kêm bûye. Berî dagirkirinê ew ji milyonekî bêhtir bûn, niha ew nagihin 200 hezarî. Civaka Êzidiyan bi awayekî sîstematîk bûye armanca DAIŞ. Tawanên mezin li dijî wan hatin kirin û ew bûne du beş. Gelo vegerin Şengalê yan jî berê xwe bidin Rojava? Eger wan berê xwe da Rojava, renge bijareke zêde baş be ji wan û zarokên wan re. Lê Iraq dê pêkhateyeke gelekî girîng ji dest bide. Berî heftiyekê xanimeke Êzdiya ji destê DAIŞ rizgar bûy, digel Wezîrê Derve John Kerry û şîretvana Parastina Niştîmanî Susan Rice kom bû. Nadiya Murad heman daxwazên wê ji Civata Tenahiya Netewên Yekgirtî kirîn ji bo parastin û alîkariya Êzdiyan û cizakirina berpirsên tawanên DAIŞ gihandine wan du mezine karbidestên Emrîkî. Lê gelo bersiva wan ji daxwazên wê qurbaniyê re çi bû? The concerns of the Yazidis in Iraq are something that are very much the top of my list. Xem û derdê Êzîdiyan di serê ecendeya me de ye. Em hizra riyên karîgertir dikin ji bo bicîanîna pêdiviyên wan li bakurê Iraqê. Û piştî rizgarkirina Şengalê em lê gel hikûmetên xwecihî kar dikin ku ew gorên bi komelê hatine dîtin biparêzin û belgeyan kom kin bi hêviya ku rojên bê berpirsên wan tawanan bigihin cezayê xwe. Di heman demê de em daxwazê ji civakên herêmê dikin bi awakî aştiyane serederiyê bi hev re bikin da qurban nebin tawanbar. Gelo çima Wezareta Derve ya Emrîkî weka navendên dî tawanên DAIŞ li dijî Êzdiyan bi cinosayd nav nake? The genocide labeling is a legal determination. Bi navkirina cînosaydê çarçoweyeke qanûnî ye. Loma ez rasterast li ser wê tiştekî nabêjim. Lê eger ew bi cînosayd bê naskirin ya na, hikûmeta Amerîkî karekî hêja û balkêş dike ji bo rêgirtina li cînosaydeke din di demên bê de li Iraqê. Leşkerên me li gel hevpeymanan bi awakî karîger li dijî DAIŞ şer dikin da ku piştrast bin tawaneke din encam nede. Nak Times şîretvanê taybetê pirsên kêmaniyên olî di Wezareta Derve ya Emrîkî de gote Kurd Connection, hikûmeta wî karî dike heta ku peywendiya van kêmaniyên olî bi erdê wan ve nehête birîn, bi rêka parastina cihên wan yên pîroz û perestgehên wan ku DAIŞ kirine armanca xwe.